Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 72. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, vîdyoya me ya ji beriya vê de me dest hedîseke kirbî. Vêca ew hedîs temam nebibî, em ê vê dersa xwe de ji dera mayî, em ji dera mayî tê em ê dest bikî, dest pê bikî. Vêca zelamekî xwe bî huzûra Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam, ehlê gunda, ehlê deştê, ehlê çûlê û vêca pazê wî û malê wî zehf. Pêxemberê Xwedê wî re dipeyivya. Yanî wî re dipeyivya ji ber behsa ji me ya ji beriya vê de. Vêca li Pêxemberê Xwedê derîkiya ştexaliya xwe de, sohbeta xwe de hûlî got. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Femaluke ehebbu îleyke em mewalîke? Gelo tu bêhtir heş malê xwe dikî, heş bo nefsa xwe, heş malê xwe dikî yan bo heş eqrîbayên xwe dikî? Yanî te pêtir divê tu bi xwe îstîfade ji malê xwe bikî yan eqrebayê te îstîfade jê bikin? Qale malî, got ez bêhtir heş malê xwe dikim, ez îstîfade jê bikim. Qale fe innema leke min malike ma ekelte fe efneyte ew a'teyte fe emdeyte we saîruhu li mewalîke. Got bêguman malê te yê heqîqî ew e yê te xwarî û xilas kirî. Yê te xwarî xilas kirî, te bi xwe ew mal xwarî xilas kirî. Ew a'teyte fe emdeyte yan te dayî ji xwe re kirî xêr û pêşiya xwe rêkirî, rêkirî axretê. Wesaîruhu li mewalîke. Vêca qeysê mayî yê eqreban e, yên warsên te ne. Vêca wê gure qerarê bidê. Yanî ma îstîfadê ji malê xwe bike, tu jî bixwe û dost û nas bilo dost û muhiba re de dost û muhiba û ji xwe re bike xêr û xîrat û pêşiya xwe reke axretê, malê tê heqîqî ev e, yê mayî ji te re ev e, yê de yê warsên te ne. Fequltu la cerame leîn raca'tu la la ufillenne adedeha. Pêxemberê xwe vêca wî zelamê got piştî vê ştexaliya pêxemberê Xwedê got, Bêguman, bê şubhe ez bifitilim bal malê xwe va û bal cihê cih û warê xwe va cih û warê xwe va ez ê malê xwe jey bibedidînim, ez ê taze bilav bikim û gelek gelko bikim xêr û xêrat, ez ê gelek teserûfatiyê tê de bikim. Felemma hadarahul mewtu cema'a cema'a benîhî. Vêca wextê ket ber mirînê, piştî zemanekê ku vêca wextê ecelê wî hatî ket ber minê ev zelamê he ev camêrê he, Kurên xwe dan hev, yanî ewladên xwe dan hev û cevandin, Feqale ya beniyye xuzû ennî feinnekum len te'xuzû an an ehedin huwe ensehu lekum minnî. Got, Ewladên min, spehî guhê xwe bidin min, yanî ev ê nesîheta min ji xwe re spehî bigirine. Hûn Nesîheta şiyê ji min xêrxwestir nagirî. Yanî xêrxwestirê ku nesîheta bide hewe, şîreta li hewe bike, ez im. La tenûhû aleyye. Wextê ez mirime ser min nekin qîr û şîn. Ser min nekin şîn û qêr û Yanî qêr û qîja ser min nedine, ser min nekin şîn. Fe inne Rasûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme lem yuneh aleyhî. Bêguman Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam yanî qîmet qîmetdartirê û xwedanqîbettirê insana bî, wextê emrê Xwedê kirî xelkê ser nedo ber qêro, yanî şîna wî nekirin, şîn kirin û dayîn yanî ber qêro qîja ser miriya ne baş e. Ez ne ji pêxemberê xwe de bi qîmettir im, hûn ser me negirîne, ser me şînê nekin. Weqed semi'tu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yenha anin niyaheti. Min ji pêxemberê xwe de seh kir men'a insana dikiraş şîna şînê. Yanî dayîna ber qêra û dayîna ber qîja ser ser miriya. Ve keffînûnî fî thiyabî letî kuntu usallî fîhî. Mil nav we cilkê min de kifin bikin kifin bikin ku mil tê de mil nav we cilka de mîj dikira. Ew cilkên mil wextê ser mêjê de mil xwe dikir wa cilka bikin kifnê me mil wa cilka wa cilka de bikifinînin. Ve îza Belê, Ve sewwîdû ekabîrekum, fe innekum în sewwedtum ekabîrekum lem yezel li ebîkum fîkum xelîfeten, fîkum xelîfetun. Kom mazinê hewe kî ye, yanî emir de kî ji hewe mastir e, wî bikin reîsê xwe. Ev ez bavê hewe bîm. Eve ez ji vê dinyayê çûm, min bar kir. Vêca piştî me bila reîsê hewe kî be mazinê hewe. Ku kîj emrê wî kîj ke ji hemiya mastir e bila ew bibe reîsê hewe. Fe innekum îza sewedtum ekabîrekum wextê hewe mazinê xwe kir reîsê xwe yanî birayê xwe yê mazin ji emr li emr da mazin hewe kir reîsê xwe lem yezel li ebîkum fîkum xelîfetun hingê xelîfê yê bavê hewe Ser serê hewa ye, yanî wekîlêk yê bavê hewa li ser serê hewa ye. Ew wekîlê min e, ew dewsa min e, ew şûna min e û li ser serê hewa weke reîsekê. Ve îza sewwedtum esaxîrekum hane ekabîrukum alennasî ve zehîdû fîkum heke yên hewayê mezin heyî, yên emir de ji hewa meztir nov hewa de heyî, hûn yekî biçûk ji xwe re bikî reîs, Bêje ev heşma ji nav me de aqiltir e, em ê wî bikê reîsê xwe, hingê mezinên hewê bêqîmet bibin li çavê xelkê de, hane ekabîrukum alennas, yanî mezinên hewe, yanî ew ê navserên hewe li nav hewe de yê li çavê çavê insana de qîmetê wayê bikeve, yê bêqîmet bibin, we zehîdû fîkum, Êdî însan qîmetê nadin hewe jî. Wextê qîmetê nedin reîsê hewe, qîmet maznin hewe, qîmetê nadin hewe bi xwe jî. Ve aslîku eyş ve aslîhu eyşekum fe înne fîhî ginan an telebin nas. Ve aslîhu eyşekum. Yanî heyata xwe heyata xwe ya aborî spehî bi rêva bibin. Spehî bi rêva bibin. Yanî xwe li malê xwe, li keda xwe û heywanatên xwe bikin xweyî û spehî bi rêva bibin. Fe înne fîhî ginan an telebin nas. Heger hûn hûçekî hûn hewceyî destvekirina himberî însanan nabî. Hûn hewceyî suala însanan nabî. Tiştê ji însanan bixwazî, hewceyî însanan bibî, hûn hewceyî vê nabî. Hûn muhtacê însanan nabî. Hûn ê bi xwe ser pê xwe bisekinî. We iyyakum wel mes'elete. Êman ha, êmanet hewe, êmanet, êmaneta min hewe daxwaziyê nekin. Yanî ji xwe re negerî. Ya her tişt yê şehe bixwaze û yekê şehe bixwaze, yanî hûn bi xwe kêr xwe werin û destên xwe li ber xelkê venekin. Fe inneha axiru kesbil mer'î, ev Çara dûvahiye ye ji bo qezanca însanî. Eger ti çare di desta de nemîne û bimêne pêçare, hingê kare destê xwe li ber însana veke, nexwe ne caiz e, ne tiştek dirust e û mû daxwaziyê bike. Ve îza defentumûnû defentumûnî fesewwû aleyye qebrî. Wextê hûn min defen bikî, hûn me biveşîrî, welî bila qebra me, tirba me ne bellî be. Bila tirba min ne eşkere be, ne bellî be. Tirba min axê bikin wey heq bikin, welî rast bikin axê, bi axê re rast kine, bila sewiya axê de be, bila tirba min ne eşkere be. Fe innehu kane yekunu şey'un beynî we beyne hazel heyyî min Bekr ibnî Wail xumaşatun. Tiştkû ke nexweşî li neqeba min û Bekirê kurê Waîl hebî. Xumaşat yanî hin ev em bijî munaqeşa me û nîzaa me nexweşî li neqeba me de hebî. Fela amenû sefîhen en ye'tiye emren yudxilu aleykum eyben fî dînîkum. Ez ditirsîm cahilik ji wê qebîlê nezanê ji yanî cahilik xwenenasê Ji wê qebîlê tiştik welî min bike, vêca hûn pî fihê bibî. Ez ê bimirim biçim yê bê tirba min bi kûle û yê heqareta min bike û tirba belkî hestiyê min bav ji derva. Ew ji xwe ez mirim çûm, vêca ez tirsîm xel hewa îbdar derînin, bêjin aha çi ji bo vê hewa kirin. Vêca hûrî şîret zarokê xwe kirin vî camêrê. Belê. Belê. An Ebi'l Aliye qale se'eltu Abdullah Abdullah ibn Samite. Meş ji Ebu'l Aliye hate neqilkirin, dibêje, Meş Abdullahê kurê Samit pirsî. Yanî ji sehabiyê pêxemberê mezin, sehabiyê pêxemberî yê mezin Abdullahê kurê Samit min pirsî, qale se'elte se'elte Xelîlî Eba Zerrin. Nexêr, dibêje se'eltu Xelîlî Eba Zerrin. Gomiş Gomiş Dostê xwe Ebozer pirsî. Got min ji dostê xwe Ebozer pirsî, feqale, yanî min pirsî ku te çi ji pêxemberê Xwedê seh kir, te çi dît? Feqale, Ebozer hûrî got, Eteytu nebiyye sallallahu aleyh ve sellem bi wedû'in, Me firaxekî ya destmîjê, em bêjin misînekî, ova, ova destmîjê, min anî ji pêxemberê Xwedê re, min anî cem pêxemberê Xwedê. Feherreke re'sehu we adda ala şefeteyhi. Serê xwe hûlî hêjand, serê xwe li ba kir û tiliya xwe gez da. Wa adda ala şefeteyhi, ev lêhva xwe, lêhva ne tiliya xwe, lêhva xwe gez da. Yanî serê xwe hêjand û lêhva xwe gez da. Welê wê heç ku em bijî mayî ecîbê. Yanî welê mayî li heyrî. We heç ku serê xwe li ba heç ku tiştkê, tiştkê moyê heyrî, tiştkê moyê ecîbê welî çêkir. Qultu bi ebî ente we ummî, azeytuke, got min got doyîka min û bavê min fidayî te bin, qey min te narehet kirî ya Resûlê Xwedê, qey min tiştek nemunasib yên ne li cihê xwe de kir, tu çira we ew hereket kir? Qale la. Pêxemberê Xwedê got, Nexêr. Welakinneke tudriku umera'a ew e'immeten yu'exxirûne s-selate li weqtiha. Lê belê, yanî hat pêş çavê min va, yanî Xwedê bi min da zanîn, tê bigihî hin reîsên welî, hin reîsên dewletê yên welî û yan jî hin îmamên welî, îmam mana reîsê dewletê ye, tê bigihî hin welî, yu'exxirûne s-selate li weqtiha. Yanî te'xîra nimêjê dikin ji wextê wê. Yanî nimêjê li wextê wê de nakin e. Manî me Îslamê de lazim e reîsê dewletê pîşiya insana mêj bike. Vêca wextê xelîfe ka îmam ka emîr yanî reîs pîşiya insana neke yê yê çi bike yê mêja xwe te'xîr bike. Yanî Yuaxirûne selate li wexta tê bikî hin reîs û emîrên welî mêja xwe ji wextê wê dertêxin, wextê wê te'xîr dikin, dihêlin dûvahiya wextê wê. Qultu fema te'murûnî, ya Resûlê Xwedê hingê ez tu çi emrê min dikî, ez çi bikim a? Ew mêja xwe min dibe mêja xwe li serê wextê wê de bikim, li wextê wê de bikim. Vêca ew te'xîr bikin û Bihêlin dereng, ez hingê çi bikim? Qale salli salate li weqtiha fe in edrekte me'ehum fesallihi we la teqûlenne salleytu fela usallî. Tu wextê tu guhayî wî dewrê, mêja xwe li wextê wê de bike. Wextê ku wextê wê hotke, mêja xwe bike û fe in edrekte me'ehum me'ehum fesallihi. Vêca tu çûyî nik wa, Tu çûyî nav cemaetê de fesellihî, dîsa mîj bike, wela teqûlenne teqûlenne selleytu fela usellî, nebêje ez dîsa mêj nakim, min mêj kiriye, we nebêje, dîsa mêja xwe bike. Yanî xem nake, yekê ji te re bibe sunnet, yekê ji te re bibe nafîle, yanî beyhûde bedewa naç, beyhûde naçe. Belê. An Aliyyin radiyallahu anhu enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme taraqahu ve Fatimete binten Nebiyyi ve binten Fatimete binten Nebî sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Îmam Elî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê sibhê zû hê wextê mêja sibhê zû destê xwe li deriyê me da. Û dest de deriyê min û Fatîmê. Manî me Fatîfe, Fatîme keça pêxember bî, jina Îmamê Elî bî. Veca pêxemberê Xwedê diço, yanî manî ayeta Quranê çi dibîje? We'mur ehleke bis-selatî westabir eleyha. Yanî te emrê eqrîbayê xwe, yanî yên nîzîkê xwe bike bi mêjê, Yanî mêjê bi we da yanî bilo mêjê xwe bikin emrê we bike, tewsiya mêjê li we bike û tu bi xwe jî sebrê li ser mêjê bike. Mêjê li mêjê îhmal neke. Vêca Pêxemberê Xwedê gelek cara diço ber deriyê Îmamê Elî, ber deriyê keça xwe, zavayê xwe, destê xwe li deriyê we dida gota rabin mêja sibhê. Bêje Îmam Elî bêje Enne Resûlallahî teraqehu we Fatîmete binten Nebî welî zû û hema welî bangê ra çû destê xwe li deriyê Îmam deriyê min û deriyê Fatîmê da. Feqale Feqale Îmam Elî got Nexêr Pêxemberê Xwedê got Tusellûne hûn Tusellûne hûn ê mêj bikî hûn ê mêj bikin Fequltu ya Resûlallah înnema Enfusuna indallahi feîza şae en yeb'athena be'athena fenserafen nebiyyu Got min got ya Resûlê Xwedê tu welî zû hatî destê xwe deriyê me didî canê me nefsa me destê Xwedê de ye destê Xwedayê me de ye heke bivê me hişyar bike me hişyar bike yanî welî manê me ko nîvxew e ko çon e yanî li xew de ye nîvxew e Ev ştewalî got, yanî bi serbestî, malîma Pêxemberê Xwedê hem xezûrê wî bî û hem pismamê wî bî. Yanî got, Canê me, ruhê me li destê Rebbê me de ye, destê Xwedê Teala de ye, Feîza şae en yeb'esena be'esena, eger bibe me ruh yanî me hişyar bike, yê me hişyar bike, ne hewcete xwe reh kî bêyî me rakî mêjê. Fenserafen nebiyyu welem yerci' îleyye şey'en. Pêxemberê Xwedê fitirî û ti tişt negot me, Welem yerji'u îleyye şey'en, thumme semi'tu we huwe mudbirun yadribu fexîzehu. Pişt min min dît Pêxemberê Xwedê diçe destê xwe li çûkê xwe dide, destê xwe li çûkê xwe dide û we yeqûl we kânel însanu ekre ekthera şey'in cedela. Bije ev ayeta Quranê xwend, Sûreyê Kehf ayeta 54ê. Însan gelek cedelker e, însan gelek mucadeleker e. Însan gelek ehlê cedelê ye. Yanî însan ji hemî tiştê bêhtir heş cedelê dike. Yanî ez tewalîkê dibêjim, ez çim wî radikim, ew dibêje eger canê min destê Xwedayê min canê min destê Xwedayê min de ye û canê me li destê Xwedê de ye, heger bivê yê me hişyar bike. Yanî gerek we negotibiya. Pêxemberê Xwedê li vê ştewaliyê dimîne heyrî. Yanî heyreta xwe Hûlî îfade dike destê xwe li çûkê xwe dide, ranê xwe dide, bêje însan gelek cedelker e. Ew ayet xwend. Belê. An Ebî Rezîn, an Ebî Hureyrete hedîsa 956 ê. Hedîsa 956 ê, an Ebî Rezîn, an Ebî Hureyrete qal, Raeytuhu yadribu cebhetehu cebhetehu biyedî. Got me Ebû Hureyre dît destê xwe hûlî li ehniya xwe dida û hûlî digota. Ebû yanî dema heyrî, heyreta xwe hûlî îfade dikira, digota, Ve yeqûlu, digota, Ya ehlel Iraq, ey ehlê Iraqê, etez'umûne ennî ekzîbu ala Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem, qey hûn zandibî ku ez haşa ji devê Pêxemberê Xwedê vira dikim. Tişta Pêxemberê Xwedê negotî ez dibêjim gotiye. Qey hûn dizanin hûlî dibî. Eyekûnu lekumul mehne'u we aleyel me'them. Nexwe qey hewe divê yanî tişta xweş ji hewe re û guneh ji min re. Yanî ez haşa ji devê Pêxemberê Xwedê virra bikim tiştê spehî bêjime lê belê Pêxemberê Xwedê negotî vêca hûn îstîfadê ji wê bikî yanî hûn keyfa wê bibûrînî û guneh mînû stayê min de qey ez tiştê welê dikime. Eşhedû le semî'tu Resûlellahî sallallahu aleyh ve sellem yeqûl, Ez şehde didim, şehdebînê didim ku, ez şehdebînê didim ku min ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye. Yanî ez şehdebînê didim, ez şahid im ku min ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye. Pêxemberê Xwedê hûlî digota, Îzâ inqata'a şese'u ehedikum felâ yemşî fî ne'lihil uxrâ hetta yuslihehu. Wextê Benka, benkê, kidik ya sola hewa, benkê kidik ya pîlava hewa ya sola hewa qetaya bila pê rêva neçe heta heta wê çê neke, heta wê temîr neke wê benkê ka yanî yekê din nêxe dewsa wê de yan jî wê spehî temîr neke. Fela yemşi fî ne'lihil uxra bila ser Pîlava xwe ya di rê ve neçe heta yuslihehu heta ya di çêneke. Yanî bila yanî benke qetoyî yek neqetoyî bila welê rê ve naçe. Yanî pêxemberê Xwedê yanî dibêje ev tiştê kirêt e. Em bijî benkê pîlava me qetoyî bi vêca pîla em bijî telkoma piçê derê ke we qetoyî bi vêca mo ew milkê da diçe û ya di salem welê rê ve neçin tamîr kin nûka rê ve herin nûka ser rê ve herin. Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye. Yani tişta welê mû pî kêm bikeve, pî nazara insana de, çeve insana de bî qîmetê mo bişkê, Pêxemberê Xwedê men'a mo dikiş wê, wî jî we tiştê welî nekin. Eger benkê wê qeta û pîlava xwe hûn solka xwe, sola xwe hûn neka bî spehîkî lingê xwe û îstîfade jî bikî, wê tamîr bikin, nîko her diko veyro bikin pê xwe yekê ne yanî welî qetayî qetayî nekin pê xwe. Belê. Hedîsa 957. An Ebi'l Aliye el-Berra qale merre bî Ebdullah ibn Samit dibêje Berra dibêje Bera bêje Xwedê jê razî be Ebdullahê kurê Samit ber min re borî feelqeytu lehu kursiyya fecelese me kursîke yanî tiştê wey sandalîke wey kursîkê Danî ber, fecelese ew jî rûnişt ser. Min kursî re kursîkê rabet raber kir, danî ber, ew jî rûnişt ser wî kursiyê. Fequltu lehu, inne ibne Ziyad qed exxere selate. Bêguman Îbnu Ziyad nimêj texîr kir. Yanî mêj hişt dereng. Îbnu Ziyad kî bî? Waliyê Yezîdê kurê Muawiye. Yezîd, Yezîd meşhûr ew Yezîdê Îmamê Huseyn şehîd kirî, dayî dayî şehîd kirin. Vêca ev waliyê wî yê Basrayê bî, waliyê wî yê Iraqê bî. Vêca walî bî û wekîlê Yezîd bî. Got, Înne ibne Ziyad, fequltu lehu, got min jê re got, Înne ibne Ziyad qed exxere selate. Bêguman Îbnu Ziyad yanî hukimdar nimêj texîr kir, fema te'muru. Tu çi dibêjî vê meselê de? Fedarebe fexzî darbeten ehsîbuhu qale hetta ethera ethera fîhî. Bêje destê xwe li ranê min da, destê xwe li çûkê min da, ewelî zandibe heta êşa, heta yanî esera wê lê xwe ya. Ew qo dijwar destê xwe li ranê min da. Thumma qale, piştî hingî hûlî got, Seeltu Eba Zerrin kema seeltenî Fedarebe fexzî kema darebtu fexzeke, got me te çawa ev suala heş min kirî, min jî ew sual ev sualî kûlî ji Ebû Zer kiribî. Ewî jî çawa niho min danî ranê te, min danî çûkê te, ewî jî hûlî destê xwe li ranê min da, destê xwe li çûkê min da heta êşayî. Feqale, hûlî cewaba min da, yanî Ebû Zer, Salli salate li weqtiha fe în edrekte me'ehum fesallî. Mêja xwe li wextê wê de bike, wextê te çûyî nik cemaeta mezin, cemaeta ku pey îmam, pey hukimdar nimêjê bike, hîwa mêj nekirî, wê de jî mêja xwe bike, nik wa jî mêja xwe bike, fein edrekte me'ehum fesellî wela tequl wela tequl qed selleytu fela usellî, nebêje min mêj kiriye ez dîsa mêj nakim, ez cara di wê nimêj nakim, we nebêje. Belê. Ev şerha wê dirêj e, em derbas dibî, diçî. Belê. Hedîsa 959. An Cabir qale kane n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme iza kane cunuben yasubbu ala re'sihi selase hefnatin min ma'in. Dibêje Cabir wextê Pêxemberê Xwedê ğusl îcab bikira yanî cenabet bibiya ğusl serê xwe yanî ğusl ğusla cenabetê bigirta sê kulm av serê xwe de dikirin û bes Yanî ew qoz ovo zêde îstîmal nakir. Car no car hebî sê kulmê ovê edaret kir. Sê kulm manî me deşt e, çûl e, ov qewî nîne. Yanî ew qo gel ov îstîmal nakir. Sê kulm jî sê kulm manî me kulmê wî zemanê her weye kulmê wan mezin in sê kulm ov pê xwe korî bişûyî. Eger mesela necaset e, pîsîtahî ki laşê laşê ma va tine be yanî Ew xwe belkî surahîkê av jî tîra ma heye. Belê, Qale el-Hesen ibn Muhammed, Eba Eba Ebdillah, inne şe'rî ektheru min zalike. Got, vêca Hesenê kurê Muhammed got, Eba Ebdillah, inne şe'rî ektheru min zalike. Got, min got, got, pirça min zêde ye, pirça min bûş e, bûr e, Yanî ew av tîra min nake. Qale we darebe Cabirun biyedihi ala fexzil Hesen. Go Cabir destê xwe danî danî destê xwe danî çûkê Hesen û feqale ya ibne exî kane şe'ru nebî ekthera min şe'rike we etyeb pirça pêxemberê Xwedê şiya te jî bêhtir bî û şiya te jî û xweş xweşkûtir bî û paqijtir bî. Yanî ew of tîra wî hebe tîra te jî gerek hebe. Yanî î'tiraza vê neke. Belê. Hedîsa 961ê. Qale, Ve wulide li gulamin minel ensari gulamun fesemmahu Muhammeden. Feqalet el ensar la nukennike bi Rasulillah hatta qa'adna fi't-tariqi nes'eluhu anis-sa'a feqale ci'tumuni tes'elune anis-sa'a qulna na'am qale ma min nefsin menfusetin ye'ti aleyha mi'etu senetin qulna ولد لغلام من الأنصار غلام فسماه محمدا قالت الأنصار لا نكنيك برسول الله قال أحسنت الأنصار سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي. Belê. Dibêje zarokek ya zelamek ensarî kurkikê wî çêbî. Xwedê kurek dayê zelamek ensarî fesemmahu Muhammeden. Yanî navê wî danî Muhammed. Feqalet el ensaru, ensarî gote la nukennike bi Rasulillah. Ga em kunya Rasulullah te nakî. Yanî em nabêje Ebul Qasim. Ev behsa hev beyan hû jî bûlî bî kunya mana yanî ibnu ebu filan. La nukennike bi Rasulillah. Em kunya Pêxemberê Xwedê li te nakî heta qe'edna fi't-terîqi nes'elhu anis-sa'a heta Qe'edna fi't-terîqi nes'elhu anis-sa'a Em yanî em çoyî rûniştê rê de em pirsa qiyametê ji Pêxemberê Xwedê bikî. Feqale ci'tumûnî tes'elûne anis-sa'a Hûn hatî pirsa qiyametê ji min bikî? Qulna ne'am. Qale men nufise menfûseten ye'tî aleyha mi'etu senetin. Yanî heçî Xwedê muhlet da bide yê sed sala emir bike. Yanî mana wê çi ye? Hûn şûna meraqa qiyametê bikî, meraqa emrê xwe bikin. Yanî emrê, emrê dirêj dirêj nîhayet sed sal e. Yên her mirin heye. Wextê însan mir, qiyameta wî rabî, rabî. Qiyamet rabî, qiyamet serê wî de rabî. Yanî Îza mate el-racul feqed qamet qiyametuhu, wextê însan miriye qiyameta wî rabiye. Yanî hûn çira pirsa qiyameta mezin dikî? Yanî mewta mirina dinyayê, alemê dikî, ya muhîm ew e yanî hûn hoş emrê xwe hebin. Wextê emrê dirêjê dirêj sedsale hûn yanî hûn xwe ji mirinê re hazir bikin. Yanî şûna hûn meraqa qiyametê bikî ka qiyametê kengê rabe hûn meraqa wê bikî, emrê dirêjê dirêj kesê Xwedê emrê dirêj dayiye qey sed sal emir kir. Qulna, Wulide li gulamin min el-ensar gulamun fesemmahu Muhammeden. Go me go zarokek, kurkek, kurikek yê zelamekî ensariya ensarî çêbiye navê wî daniye Muhammed. Ev çêdibî yan çênabiya Resûlê Xwedê? Feqalet el-ensaru la nukennike bi Resûlillah. Bi veca Ensariya got, La nukennike bi Resûlillah, em kunya Pêxemberê Xwedê bi te va dênanî, yanî em bijî îşte Muhammed, Ebûl Qasim felan, yanî ev em vî nanê ev vî navê he qewî munasib nabînî, tu çi dibîjî ya Resûlê Xwedê? Qale ehsenetil ensaru semmu bîsmî we la tektennu bi kunyetî. Got Ensariya sibehî gotiye, navê min ji xwe re bigirine, Yanî navê min li zarokê xwe dênine lê belê kunya me li zarokê xwe dêne li xwe dênenine. Yanî Ebûlqasim îstimal nekin. Kunya kunya pêxemberê xwe de Ebûlqasim e. Navê navê zarokê xwe dênin Muhammed lê belê nebêjin Ebûlqasim. Vêca ji ber ya nûhûjê me xwendî ev heta kengê Yanî muhîm e heta wefata Pêxemberê Xwedê. Piştî Pêxemberê Xwedê wefat kir, êdî navê yekê Ebûlqasim jî be xem nake. Çimku yanî îhtimala rîska îltibasê û tekilbînê, tekilhevbînê nîne. Belê. Belê. An Cabir ibn Abdillah enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme merre fis-suqi Cabirê ku re Abdullah hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê. Sûkê de derbas bî. Daxile min ba'dil aliye we nasu kenefeyhi femerre bi cedyin esekkin. Belê. Merre fi suqi Pêxemberê Xwedê li sûkê de derbas daxile min ba'dil aliye we nasu kenefeyhi. Yanî derîk yê sûkê re ço sûkê û vêca însan dûro wî yanî her du milê wî însan hebîn femerre bi cedyin esekke li ber korikê kehrîk yanî fehko bizinê ber fehkêya bizinê re bûrî û guhê wê yanî ker guhê wê jêkirî malûm e bizinên ker hene yanî guhê wê jêkirî yanî hin guhê wan temam hene hin guhê wan em jê re dibêjin ker guhê wê guhê wê jêkirî vêja mirî ber kehrke ber bi korikek mirî û vêca guhê wê ker rabûrî pêxemberê Xwedê fetenawelehu feexeze bi uzuneyhî vêca pêxemberê Xwedê bi guhê wê re girt ew korê bi guhê wê re girt thumme qale eyyukum yuhibbu enne haza lehu bi dirhemin kê ji hewe divê vê korka vê korka heya mirî vê kehrka heya mirî bi dirhemkê ji min bikire. Yanî dirhemkê, dirhemkê bide û ev kare bibi yo wî, ev kehkahe bibi yo wî. Feqalû ma nuhibbu ennehu lena bi şey'in û bi şey'in we ma nasna'u bihî. Got, me ne bi dirhemkê, me bi ti tiştê navê ew bi yo me. Yanî me, me yanî qîmetê wê nîne. Me navê me ew îcar navê, em pera nadî bi wê. Qale etuhibbûne ennehu lekum. Gotin, Vêca Pêxemberê Xwedê got, Hewe divê hemû belaş hewe re be. Qalû la, gotin na. Qale zalike Lehum selase, vêca sê neqla ev tîkrar kir. Got, kê şewat vê hûlê hema ev belaş jê re be? Feqalû la wellahî, got me navê wellahî. Lew kane heyyen lekane eyben fîhî ennehu esekku. Heke sax biya, nemirî biya, yanî ew kerbîna wê jê re jê re eybek bî, jê re qusûrek bî. Wel esekku ellezî lehu uzun, leyse lehu uzunan, di guhê wê tine. Yanî esek mana wê ev e, fekeyfe wehuwe meyyîtun, vêca û mirî em ê çawa jî bikî? Yanî ew sax biya, her du guhê wê jêkirî pê guh ew bêqîmet bî. Ew jê re eyb û qusûrî bî. Qale fewellahî leddunya ehwenu elellahî min hada eleykum. Ez son dixwim Xwedê, dinya li nik Xwedê ji vê korka he ji li nik hewe bêqîmettir e. Yanî qîmetê dinyayê ji vê korkê, vê kehka mirî jî kêmtir e li nik Xwedê. Çawa ev cem hewa bêqîmet e, Ev dinya he jî nik Xwedê bê qîmet e. Yanî dinya manî me me ji beyan û gotibî dinya sê rûyê wê hene. Rûyekî ya wê eyna esmaê Rebbil Alemîn e. Mo Xwedê li vê dinyayê de nas.